Selamu aleykum. Hewce ye em ji dev dinyayê biqarin heta em İslama xwe bitabqînin? Yan hewce ye em ji dev dinyayê biqarin henin nê weka hinek edyan dibêjin herin serê çiyakî tişkeftekî de bieyşin heta Xwedê hişme bike. An wellahî em nazewicin, em mala ava nakin, em dinyayê ava nakin heta em nêzîkê Xwedê Teala bin. Na, ev tiştanê hemî dînê me de elhamdulillah nîne. Na, em dikarin weka dînê xwe, weka Xwedê gotî, weka Pêxember selam em elimandîn, weka sîreta hevalê Pêxember aleyhi selam em dinya xwe jî ava kin, em axireta xwe jî ava kin. Xutwa ewil tişta niha tu dikî bê zêde bîn, bê tu barê xwe giran bikî, tişta niha tu dikî bes xweşik li ser bisekine û qedrê wê û qîmetê wê bizane û esrarê wê bigere. Tu berî xwe dî cihê pêkhatinê. Wextê tu rûniştî tu xwe pêk bînî, meselen ne hema edeteke an nimêj an rojî an Quran em ez ê bixwînim na. Wextê te xwe pêk anî bila werî bîra te wextê Pêxember aleyhi selam gotiye me çi kesekê xwe pêk tînê bi wê ava derjê re gunehê wî jî tê efû kirin. Bila werî bîra te. Te berê xwe da sicada mêjê. Her pek pepikekî te diçî, her xutwekî te dimeşî, gunhekî te pê efû dibê û xêrekî te pê tê nivîsandin. Her carekî tu çî mizgeftê û tu ji mizgeftê divegerî, malek ji te re çûnê de û malek ji te re hatinê de ji te re tê nivîsandin cineta Xwedê Teala de. Tu mêj dikî ew xwendina Fatîhê, bila em ji xwe re Fatîhê fêm bikin. Ayetê piştî wê bila em ji xwe re ser bisekinin. Sicûda me, rukûa me, tesbîh, tekbîrê wê, tehiyat û mena tehiyat û çi ye? Ez karê piştî mêjê em ser mana wê bisekinin. Bila mêja me ne hema wela kam em xwe jê xilas kin. Ne weka Pêxember sallam em elimandî ya digote ya Bîlal ka ban bide ji bo em mêjê ji bo em pê rehet bibin. Ne em jê rehet bibin. Ne ji bo em ev niha bêna me teng e, barê dinyayê ser me giran e, mêjê em ê rehet bibin. Bila em ser mêja xwe bisekinin, mana wê fêm bikin. Ne weka niha lelesef em gelek cara xasla Remezanê de em çin te mizgeft gelek mizgefta terawîha mêja xwe dikê hûn pê re nalexê Fatîhê bixwînê, tehiyatû hûn pê re nalexê. Ya hindî zû dikê. Na, gelê misilmana ev îbada qiyamul leyl wextê em ayetê wê hedîsê Pêxember sallam çiqas behsa qedrê wê qîmetê wê kiriye Hindî lez leza xwe bikî xêrê wê kêmtir e. Hindî tu bêhna xwe fira bikî xêrê wê zêdetir e. Ev qiyam leyla henê ne riyada ye. Erê sihî ye, baş e. Bes sirrê wê gelek mezin heye. İmana mû pê zêde dibe, dilê mû pê nazik dibe, mû pê nêzîkê Xwedê Teala dibe. Em ê berê xwe bidin Qur'anê. Qur'ana me wextê em Qur'anê bixwînin, na em hemî Remezan em hemî Qur'anê dixwînin. Bes bila xema me ne dê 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 wela îro min pênc cüze xwendin, wela min vê min vê Remezan de deh xetim xwendin. Bila xema te ne tu bigî taliya cüze an wela xema te ez ka reqem reqem bin. Bila xema te ez xweşik dixwînim ka min çi jê fêm kiriye. Elhamdulillah şikur ji Xwedê re. Çi kesekî Qur'anê bixwînê, çi rengî bê, Bes bizanê yanî gelekî şaşîtiya tê de nekî Xwedê Teala xêrê ji te ew jî keremeka Xwedê ye. Xwedê Teala comerd e mere kerema xwe mere dikî bi rehma xwe mere dikî her herfekî bi deh xêra heta 700 xêra. Bes ew xêra xwendinê gihate ya dê xêra fehmê heye, xêra tetbîqê heye, xêra tedebûrê tu fêm bikî tu ji xwe re bikî emel tu bê xwe hindî tu Quranê bixwînî iznê bide eqlê xwe. Gelek cara hinek hene xwendevan in û ustaz in anse ne em ji Quran ji xwe re fêngin bije ez nikarim. Ew çi kir ew eqlê xwe girt. Yani xelas izin nede eqlê xwe fehmê xwe ez fêm bikim. Gelek şiwa zimanê Quranê zanin jî ne wextê te Qurana xwe vekir iznê bide eqlê xwe bide fehma xwe dilê xwe jê re veke ka ez çi dixwînim ev ayeta hinê çi dibêjî û hindî yê te zêdetir fêm bikî mistewa te cem Xwedê jî bilindtir e hindî tu pêtir fêm bikî tê pêtir Xwedayê xwe nas bikî tê pêtir dinya xwe û axireta xwe ava kî tê pêtir dînê xwe yê îslamê tê nas bikî. Em te ezkar re dibêjî ezkar ne hema wela kazme taliyê tizbeha wela îro 10,000 cara gotiye estağfirullah elazim na bila ne hedef bixwîne bi hêdîka bila hêdîka bê yani ferqa ferqa ew ê terawîha lez dike û terawîha lez nake bila 10 deqe 20 deqe bin ferqa wî ezkara zû dixwînê zû naxwînê bel bila 3 deqe bin bila ew 3 deqe jî li ser bin bila ew 20 deqe jî ser wa terawîha bin bila em tama wê fehmayê bizanin wextê me salawat ser pêxember dan aleyhi salatu vesselam bila em bînî bîra xwe dengê me dige nebiyê me aleyhi vesselam wextê me got subhanallah ezama Xwedê werî bîra me wextê me got Allahu ekber meznaya Xwedê werî bîra me wextê me got estağfirullah el azim ve etubu ileyh bi werî bîra me gunhê me hene. Em ev guneh mînin ser pişta me heta roja qiyametê em ê herine helakê. Xwedakî me heye rehma xwe me re dike. Em ji Xwedê Teala dixwazin wa gunehê me efû bike û ji me re alîkar be em tobedar bin em wa gunehan nekin. Ji gelî misilmanan tişta ji me tê xwestin tiştan hat dikî. Tiştan hat dikî bê zêde bîn bes xweşik li ser bisekine. Mana wê fêm bike înşallah tê bibînî çewe bes tu sebrê ser bikişînî tu bêhna xwe bilê fireh bikî belkî bi heftîkî belkî heyvekî belkî salekî belkî du sala jî bêhna firetê bînî hîdî hîdî hejêkirina te ji emrê Xwedê re zêde dibê hîdî hîdî dilê te nazik dibê hîdî hîdî tu hej tu ji guneha baz didî tu dixwazî xêra bikî tu hîdî hîdî tu bibînî tu hatî guhartin bes tişta di dikî niha tişta di li niha dikî ha jê hebe xweşik li ser bisekine û ya dî jî sebrê lê bikişîne. Bêhna xwe re hîdî hîdî tê bibînî her her heyf her heftî dibînî diguhardin dilê te de çê dibê. Vêca gelê misilmana tu bibî pî teqwadar, tu bibî weliyek şoliyê Xwedê Teala ne gelek tişteka mezin e tu jê dûrî. Belkî em hemî biginê de bes Tişta niha te dikî ke misilman haş îmana xwe hebe, haş teqwadariya xwe hebe, weka Xwedê Teala gotî, Ewliya Allah kî ne? Ellezîne amenu ve kanu yetteqûn. Selamu aleykum.